Pergala helandinê. Lebatên pergala helandinê bi dev dest pê dike. Di dev de diran hene. Di mirovekî gihayî de sûdê lib diran hene. Cureyê diranan, diranên birînê, diranên se û diranên kursî. Piştî dev, daqurtek, lûleya xwarinê, mîde an gede, rûviya zirav, rûviya stûr tê. Pariyên ku ji bo xwarinê tê standin bi diranan parçe dibe, hûr dibe û bi alîkariya ziman dişîne daqurtekê. Daqurtek pariyên hûr û şil bûyî dişîne lûleya xwarinê. Lûleya xwarinê boriyeke di navberî daqurtek û gedeyê de ye. Dirêjahiya wê 20 heya 25 santîmetre e. Pariyan dişîne gedeyê. Piştî tîmar derbasî gedeyê dibe, tevlî avên gedeyê ya roneke bi asît e. Tên rewşeke tîkel û dest bi helandina birûtîn dike. Ji beşa 10 heya 12 santîmetre ya ku piştî gedeyê tê, rûviya 12 tilî tê gotin. Piştra tîmar di rûviya zirav re derbas dibe ya dirêjahiya wê heft heya heşt metre. Hundirê wê pirtikên yên ku dibe sedema tîmar derbasî xûnê bibe hene ya bi navê vîros tê gotin. Paçên helandinê. Ji bo hêsankirina helandinê ronên cuda hildibirîne. Ev paç, paça kezeba reş û paçên binkiriyez. Kezeba reş a ku rona avzeya zer hildibirîne. Paçên binkiriyez a ku avzeya binkiriyez hildibirîne. Ev jî dibe sedema hêsankirina parçekirina tîmarê. Piştra tîmar derbasî rûviya stûr dibe û avêtina ji derva ya bermahiyan pêk tîne.